Gelê xwe bikin. Derbarî derçûna 47 xwendekaran ji jin û mêran ji peymangeha tenduristiyê ya li kantona ya li bajarê Hesekê ku şahiyek hate lidarxistin, niha bi awayekî zindî rêzdar û mamoste Mihemed Haco ku ew bi xwe jî mamosteyê peymangeha tenduristiyê li bajarê Hesekê me re ye. Dema we xweş be rêzdar Mihemed gelek spas we dema xwe veqetand hûn tevlî bernameya me bûn. Gelek spas bo we û hemû temaşevanê we jî. Belê gelek spas. Rêzdar Mihemed em ji wê yekê dest pê bikin. Derçûna 47 xwendekarên jin û mêr ji peymangeha tenduristiyê ya li bajarê Hesekê hate eşkerekirin û bi şahiyekê hate lidarxistin. Em berî ku em derbasî mijara şahiyê bikin, tu ji me behsa kar û xebatê peymangeha tenduristiyê bike, kerem bike. Belê deng hinekî qut bû lê ez dixwazim yanî li gorî pirs hinekî qut dibû deng. Rêzdar Mihemed ez ê pirsa xwe dubare bikim. Herî dawî Peymangeha Tenduristiyê ji bo derçûna 47 xwendekaran ji jin û mêran şahiyekê li dar xistin. Derbarî vêna de berî ku em derbasî şahiyê bin, tu dikare behsa kar û xebat beşê Peymangeha Tenduristiyê li bajarê Hesekê tu bi me re parve bike kerem bike. Belê, yek jî amaje weke ku te jî amaje bi wê yekê kir ku Peymangeha Tenduristiyê li bajarê Hesekê, ew weke Peymangeha Tenduristiyê bi xwe li bajarê Hesekê ye. Lê tevaya xwendekarên ku li vê yekê xwendina xwe dikin ne tenê ji bajarê. Belê biborin ji ber pirsgirêka înternetê hate qutkirin têkiliyên Rêzdar Mihemed Haco bi me re, ew jî bi xwe mamosteyê Peymangeha Tenduristiyê li bajarê Hesekê ku bi awayekî zindî di riya Skypeê re bi me re bû lê ji ber pirsgirêka înternetê hate qutkirin. Rêzdar Mihemed Haco ew jî mamosteyek e. Got di Peymangeha Tenduristiyê ya li bajarê Hesekê ew jî kesek bûn ji bo perwerdekirina wa xwendekaran, 47 xwendekarên ku derçûna wa bi şahiyekê hate pîrozkirin li bajarê Hesekê. Peymangeha Tenduristiyê ji bo perwerdekirina wa xwendekaran kar û xebatên gelekî baş û pispor kirin da ku 47 xwendekar derçûna xwe îlan bikin her wiha got werin pîrozkirin di beşên gelekî girîng e ya girêdayî Peymangeha Tenduristiyê li bajarê Hesekê û beşên girîngî jî li gorî agahiyên ku di nav destê me de weke bencekirin her wiha pîşe û nexweşkarî ku di van beşan de Ew 47 xwendekar ku derçûna wa hate eşkerekirin, bi şahiyekê ku tê de gelek aliyên Rêveberiya Xweser, Desteya Tenduristî ya Kantona Cizîrê, her wiha em bêjin gelek aliyên saziyên Rêveberiya Xweser, malbatên şehîdan û malbatên wa xwendekaran. Hevalê me teknîkê bawerim ji ber pirsgirêka înternetê em ê nikaribin bi awayekî dîmen berdewam bikin. Em ê di riya telefonê re da ku em agahiyan werbigirin. Rêzdar Mihemed em carek din vegerin cem te biborin yanî ji ber pirsgirêka înternetê pirsgirêk derket em bi telefon berdewam bikin. Tu dengê min dibihîze? Belê deng tê. Belê Rêzdar Mihemed yanî pirsa min ew bû şahiyeke hate lidarxistin tê de 47 xwendekar derçûna wa hate eşkerekirin. Peymangeha tenduristiyê kar û xebatê wê beşê wê berî ku em derbasî derçûnê bibin tu behsa beşê peymangehê kar û xebatê wê tu bi me re parve bike kerem bike. Belê dîsa jî dema te û hemû temaşevanê Rojava TV baş be. Yanî Peymangeha Tenduristiyê di xwe di sala 2021 û 22 hate avakirin yanî wek sala xwendinê hate destpêkirin. Di vir de dema ku sala yekem me dest pê kir li Peymangeha Tenduristiyê me tenê beşê hemşertiyê bi kurdî jê re dibêjin bi erebî jê re jî qismê temrîdê me vekir. Salên piştî wê yanî salên 2023 2024 êdî me beşên texdîrê wek dibêje bence me vekir û beşê qibalê vekir dapîrkirî jê re dibêjin. Yanî sê qism ana li peymangeha tenduristiyê heye, qismekî temrîdê, qismekî texdîrê û qismekî qibalê heye. Xwendekarên ku ji xwendina rêveberiya xweser derçûnê wan çêdibe yên bekelorya li gorî şert û mercên peymangehê û mufadalatên Camia Rojava yan ku Zanîngeha Rojava tê çêkirin li gorî şert û mercan tevlî vê peymangeha tenduristiyê dibin. Baş e Rêzdar Mihemed, yanî ev koma sêyemîn e ya derçûna xwendekaran. Bi şahiyekê hate lidarxistin, tu dikare behsa şahiyê bike, bi çi awayî derbas bû, axaftinê tê de çêbûn, helwesta ew xwendekarên ku derçûna wan hate eşkerekirin, kesên ku hazir, atmosfera wê tu bi me re diyar bike, kerem bike. Belê me yanî ji bo weke mamoste weke rêveberiya peymangehê rastî ez dixwazim vê bêjim yanî ev cara suyem e grûpek ji derçûna peymangeha tenduristiyê li vê peymangehê çêdibe. Lê heman ez dikarim bêjim cara yekem e jî ku wek şahî me çêkir ji ber grûpên par Me gelek hewl da ku me amadekariyên xwe dikirin ji bo ku em derçûnên wisa li ser asta giştî çêbikin. Gelek amadekarî jêr dihatin çêkirin lê mixabin ji ber ku êrîşên dewleta Tirkiye her dim li ser herêma me û herêma me her tim rastî êrîşan dihat, me nikanibû wisa şahîk bi vî rengî hanê li dar bixista. Lê ana ji ber ku me dî rewşekî guncav heye û daxwaza xwendekaran jî heye 47 xwendekar wan her sê beşê ku me gotin beşê texdîr û temrîd û qibalê de bûn. Me piştî di xwendina wan ya du salan bê navber derbasî ezmûnên xwe bûn, derbasî şert û merc û nirxandinê wan bûn, li gorî wê jî derçûnê wan me çêkirin wekî peymangeha tenduristiyê. Rastî ev peymangeh me destpêkê şahîkê xwe me li Bajarê Hesekê li navenda Hîlala Zêrîn me li dar xist. Tê de piranî me tekezî ser hazirbûna malbatên xwendekaran kirin. Ji ber hûn dizanin yanî malbat gelekî gelek malbat di dema derçûna zarokê xwe de kêf dikin û dixwazin bi xwe jî hazir bibin. Me yanî me nikaribû zêde şandên desteyên û rêveberiyên xweser hazir bikirane. Lê divê yanî şahiya me de desteya tenduristiyê hazir bû, gernetiya tenduristiyê hazir bû, saziya malbatê şehîda hazir bû, malbatên xwendekarên me hazir bûn, mamosteyên peymangehê, karmendên peymangehê, xwendekarên derçûnê giştî hazir bûn. Di wir de rastî şahiyeke gelekî baş hate lidarxistin. Nakê wê rêveberiya peymangehê me bawarname radestî wan nekirin lê weke pîrozbahî, weke spasname me radestî wan kirin. Ji ber ku ana hazirtî tê kirin ku demeke pir nêzik em bawarnameyê wan jî radestî wan bikin. Ev xwendekarên me rastî jî di şahiya xwe de gelekî kêfxweş bûn. Gelek xwendekaran di nava şahiya xwe de Yanî gotin anîne ser ziman ku ev yek bi fedakarîkî pir mezin hatiye kirin, em ê kanibin rastî jî zîhniyeta ku dixwazin tenduristiyê bikin mijareke bazirganî ye, mijareke ku bikin tîcaretê yên ku ev qas hişmendiyekî li ser civakê hatiye ferzkirin, nifşê nû, derçûnên nû yê vê peymangehê wê bikaribe sîstemeke nû biguherîne, rastî jî bike tenduristî, tenduristiyekî gel. Tenduristiyekî ku li gor netewa demokratîk çawa dibêje hemû xizmetên tenduristiyê pêwîst e civakê re bê beramber bê pêşkêşkirin, li gorî wê serekê ew xwendekar hatin perwerdekirin. Xwendekara jî anîne ser ziman ku em amade ne li ku dekê bê xwestin, ew xwendekarê ku derçûna wan çi bû. Gotin em amade ne li kur bê xwestin, li gor şert û mercên ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe, em hazir in li gor derfet û îmkaniyên me em ê xizmet bikin û em ê kar û erkên ku dikeve ser milê xwe em ê pêk bînin. Û di heman demê sozên xwe jî dan ku ev yek me got fedakarîkî pir mezin ji aliyên qehremaniya şervanên me YPG û YPJ û QSD'ê hatiye pêkanîn. Di şahiya me de belkî we dît, we dîmenan de dît jî hemû xwendekar ji ber xwe ve alên QSD'ê anîn, alên YPG'ê anîn. Gotin yanî em vê rekê eger derçûnekî xwe şahiyekî xwe çêdikin dibe em ji bîr nekin ku li çeperê pêş de yên ku em bi saya wan li vê rekê em ewlekariyekê de jiyan dikin, em şahiyekî xwe li dar dixînin. Xwestin ku vê bawarnameyên xwe, pîrozbahiyên xwe, derçûnên xwe yanî pêşkêşî Hêzên Sûriya Demokratîk û ji hemû şervanên YPG û YPJ'ê bikin. Belê gelek spas mamosteyê peymangeha.